Bi navê Xwedayê dilovan jiyan Kurdî xweş. Gotinê Hesen bê qeder li Çeko tesîr kirin û Çeko li kirînên xwe bû poşman e. Serî kir ber xwe mîna zarokan e. Şûr ji dest kete erdê û bû kûrekûrê wî ye û ji çavan bû gurîna hêsran e. Got Hesen, Keko, ji bona Xwedayê gewre ez dest û nigê te maç dikim, tê qusûra min têxe bin lingan e. Di ber xwe de diştexilî û lê borîne jê dixwest bê golê biner ji ar û şerm û heya û fediyan e. Birayê mezin li şûna dê û bavan e. Min di heqê te de bê edebîk mezin kir bi van şûr û bi van gotin û van şûr û gotinan e. Min şaşitîk merovatî kir aqilê min ji serê min çû ez bû bûme wekî bodlan e de wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl Da wêl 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 Feleke dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Min him ji xwe xeyîdand mêvanê mezin Memê Alan padîşahê Kurdan e. Bes vê carê min efû bikin êdî ez soz û qirar li rih û can. Ez soz û qirar li rih û canê xwe dixînim ku tiştê min kirî ez nema dubara dikim ti caran e. Hesen got canim, ma ez jî peya me, xelk dizanin ku ez mezinê we herdu bira me, nizanin ku her yek ji we bi serê xwe ye û ez ne li benda tu tişta me. Heger car û cara mêvan bi ser me de tê ez jî ez jî li benda xizmeta mêvana me de wêl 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 wêl. Felekê dewrane wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewrane wêl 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 wêl. Ev çi ecêba girane wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyane wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Herin ji nû ve li gor ku dilê we dixwaze bikin wela ez ne ji wan bav û birayên ku têkevin nav niga me. Çeko dît ku Hesen pir xeyîdiye û qet lê nabe tu çare û tu derman e. Hema rabû û xwe avête dest û lingan e û li ber geriya û çû dest û piyên wî bi maçan e. Got Hesen, Keko, ez ketim, ez ketim bextê te û Xwedê û bi sonda mezin û a her çar kitêban e. Ez ji wan kur û gotinên xwe pirî bûme poşman e. Tu vê derbê jî kêmasiya min têxe bin lingan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê wêl wêl. Berê te çilo ji me mêre tedbîr digerand bira dîsa wergî ve ez jî mîna te û qere tacîn li ber barê wî me Ah ser her du çavan e. Hesan got çeko. Şûr û tedbîra ku min gerand ji bo name mê alan e. Min dixwest mem siwar kira li ser pişta bozê rewan e û bişanda ser kaniya qestelê ava gulan e. Bera here binere li qîzên Cizîra Botan e ku destê xwe dirêjî kîjan qîzê kir. Me rahişta destên wê bi zora şûran e û me ew qîz bi bira qonaxa xwe û bi dana memê alan e. Hey mal şewityo ma qeye bi te re qet tune dil û wijdan e. Mêvanê me hîn biçûk e, biçûk e, biçûk e û kamil nebûye mîna zaryan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl wêl wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lemilyan e wêl wêl. Ji welatê xwe derketiye ji bona xewneke şevane. Text û tac û teylesanê xwe tev da di vê rê da berdane. Hatiye îro li me hersî biran bûye mêvane. Bi ser fêda ne heger em ê dawa wî neqedînin ma gelo em ê bi çi rûyî derkevin pêş kesan e. Em nema dikarin herin guçê civatan e. Çeko got bira bes e, bes e, bes e, heger min ê kiribe hezarkê masî û rijandiye xwîna mêran e. Ez dubare dikim ji te re, ji kirina xwe re ez poşman im, poşman im, poşman im, 1000, 1000, 1000 carî poşman im. Kêmasî tên ji biçûkan û efûkirin tê ji mezinan e. De wêl, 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 wêl. Felekê dewran e wêl, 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl, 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl, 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl, wêl. Da wêl, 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 wêl. Felekê dewran e wêl, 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl, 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl, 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl, wêl. Şûr û gotina me ya berê çi bû bira dîsa eyn wer be. Bi soz û peyman û ehd û qerar û qewlê ewliyan e. Gava Hesen Nerîko Çeko ji kirina xwe poşman bûye ji dil û can e. Ji cihê xwe rabû û çû rûnişt li kêleka Memê Alan e. Gotê mêvano, ser û rihê min bi qurbano, em bi hevdu re biran e. Û têkê masê me têxe bin lingan e. Û lê meyzenekî bi çavan e. Bi destê xwe li serê Memê Edilan di îgala mewalî û şe'ra kesrewan e. Li Memê kir cil û kiswetê padîşahan e. Memê got keko Hesan temas fedî dikim. Xwe sefîl meke û li min ne nexwe neke ti cilan e. De wêl, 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 wêl. Felekê dewran e wêl, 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 wêl. Efû no. Ev çi dem û dewran e wêl, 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl, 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl, wêl. Da wêl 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 felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Hesen got her hal niha xulqê te teng bûye ji şûran e. Bi taybetî jî ev îro çend roj in e di hundir de maye hespê te bozê rewan e. Tu kes newêre bi dorê keve mîna şêran. Tu kes nekeve bi dorê keve mîna şêran deng pê dikeve di merbetan e. Ji xilafî te tu kes nikare nêzîkî wî bibe li mêriya dixe mîna gamêş û wehşan e. Paşê jî tu nehatiye mala me em te têxin. Paşê jî tu nehatiye mala me ku em te hebs bikin di nav çar dîwaran e. Rabe qasekî ji bona avdanê siwar be li bozê rewan e û derkevin serê kaniya qestelê ava gulan e. Memê got, Keko Hesen, ez mêrikî xerîb im, ez rica dikim ji te serê min meke teq û reqan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dêmilyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û demilyan e wêl wêl. Paşê ez ê nikaribim herim pêş xelkê ji şerman e. Ez ê dên û bala ez ê dên û bala xwe didime ku îro kaniya qestelê bûye cî cî û meskenê zerî esmeran e. Keçên bajarê Cizîrê tev de li ser ava gulan civiyan e. Ez jî niha herim wê derê ji bo avdana kuriyê behrê bozê rewan e. Heger yek bi min re bêje lawo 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 ji bo çi tu hatiyî van deran e. Ez ê bi hiş bikevim erdê ji şerm û fediyan e. Hesen got, Na keko, bera tewr wilo neyê bîra te, şerm karê pîrekan e. Bera li gor dil û daxwaz û kêfa te be û siwar be li ser pişta bozê rewan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û cemilyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Wêl felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê miryane wêl wêl. Hûn bi Xwedê kin qisûra min efû bibirin ez bi reşxê ketime nizanim çi halê min xwe xilas kir ji vê meselê. Rica ji we dikim vê rûreşiyê. Afwan, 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 pardon, pardon, pardon. Roj baş, şev baş, roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan versiyona Rehmetî Rojê Lêsko beşê 31 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we be û nê qisûrê em ef bikin bibirin ji hemû aliyê de. Hin aliyê hunerî jî û hin aliyê huzûrê jî qisûrê efû bikin yanî. Di vî emrî de inca xûlo be. Xasatan ez jî hesasiyê min re ye û cew diğeyîrî vir doyê de. Hûn ê vî rengî ji min qebûl bikin. Zor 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 spas. Ez wekî dî çi karim car bêjim? Avayî ev jî ew kirêm ay tiştin pêwîst jî bîr nekim. No. Ev ev tiştê bêjim heka yanî mala alaqa ji wan xalê got min serê pênosa yanî got ew kirine nivîsandin tiştek tu alaqa pirtin in. Eyo îne çûm xwe dibêjî min ji wer dua kirin û xwedî qebûl bike Rabbî. Di xutbê de çawa dibêjin babeta îro ew bû wala ser cîrana bû. Û xwedê min hewle min ez xwe min dixwest vê peyamê bigihînim û yanî taban xutbayna belkî bi kêma nîv saet dirêj kir ha bes ez wilo bi kurtî a a a taybet bigihînim û yanî vê peyama taybet çi gotin Got Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye gerek hûn bi cîranê xwe re rind bin ji hemû alî de ha ji hemû alî danûstendin wek cîranê we birçî bi û cem we hebû nedê nedê evaya evaya îca heta wilo ha ji hemû nahiyê de gerek alîkariya cîran bikin. Got ebin sê derba sûnd xwarî got wallahi la yekmilu îmanakum wallahi la yekmilu îmanakum wallahi la yekmilu îmanakum yanî Xwedayê pîroz îmana we kamil nabe. Xwedayê pîroz îmana we kamil nabe. Xwedayê pîroz îmana we kamil nabe. Eger cîranê we birçî be û xwarin cem we hebû nedê dê. Mesela yanî ha. Û hemû tiştî jî muamela wê na yanî muamela got heta yanî got kafir be got cîranê we çi be? Kafir be mu'min be çi be? Ebeden. Û efdaliyê tune bêj wala ev e mu'min û ev e kafir e. Bes çi efdaliyê eno ê derî derî de ha. Ê derî derî de eno çimkî bêhna xwarinê me xwarinê bi kivir doyê de. Ez dirêj nakim û li vê derê bi vî rengî ji min qebûl bikin. Û pir pîroz û ciwan in. Bes tiştin din hene min dixwest ji wer bêjim. Avaya jî min dixwest ez bigihînim we va tişta. Rastî ême wextê ez çûm Sûrî, wextê nizama berê bû hayîn a Hafiz Esedî û a Beşar el Esedî, Sûriyê ha. Wextê ez diçûm, yanî ne bi dilê xwe ez çûm, bes çûm ji bo ku ez ehlê xwe bibînim. Û cara ewil ez çûm belkî nota heşa de û bavê min dayiwa nota hefta wefat kir, min got zerim diya xwe û birê xwe wa bibînim. Û piştî wê na ez pênc salî diçûm. Erê. Eyn wî çaxî 2003 bû. 98 5 bû 2003. Ez 2003 çûm û keçik me çêbû dimeşiya jî wala xulama we bi. Min keçika xwe jî bi xwe re bir. Wî çaxî jî ew bû ha. Wî çaxî jî ebeden eyn û nih nih. Eyn û wextê bû ha. Amerîkî ketibûn Iraqê de û yanî hazir dikirin û yanî Saddam bixînin û dûr federalî keçekin yani. Û George Bush senior yanî ne George Bush junior na George Bush junior bû ha. Ê ê ê ne ne senior ne seyid ne bavê wî nabû law bû. George Bush ê law junior dibêjin. Ez serê we neêşînim li ew ê li Şamê yanî xuya bû ha. Ebeden istinfarek çêbûbû ne serê wê heyî ne binî wê heyî. Be sebebin jî hebûn çima? Û Farûq Şer hema li heme derî bû. Bûbû wek dîna digerê. Û ê ser hukm giş yanî Beşar jî giş. Ewî çira 700 mir bû erê. Ez hatim Qamişlê. û piştî ji Qamişlê vegeriyam. Min xwe min bigihanda mala birê xwe ji ji metar wan anî metar hatim Şamê û Şamê jî divê min xwe bigihanda mala birê xwe. Wela min teksiyek bir. Ez û keçika xwe tenê bi teksiyê de bûm. Bes ême ême ez wextê ku dirim Sûrî ez kînga rehet dikim. Wextê li vegerê ez çawa dijim bagajê xwe û çanta mendê xwe gişa derbas dikim û ev ez lê ez têm li wê derê li bende Teyara xwe min got lê swar min vana wî çaxî ew dê intizara gol bede teyarê min ez hesîbîne ku el Fransa me. Ez nih wî çaxî rehet dibim yanî ya. Sebeb jî hukm diktatorî yek û hifqa sal em ji wir derketine û ser wan neçûne û me eskerî jî nekirî. Û ew jî yanî yek diro wê derê li wa mehna digera. Bes ê teksiyê doxtê ê teksiyê çi ji min got ev heta bixwazin yanî Êm ji bo me peyamek muhim e ez bigînim we yanî. Wext ême bi xwe ne merceîyetek im ez karim bi cewar bejim ez berî dim yanî. Tiştên her li serê min de ez digînim we. Ê teksiyê ji min got çi? Got ya ji xwe re biner bê keftaro çi gotiye. Min got dizanim min got welha em jê tune nizanim. Ew çi digot min got ma nizanim belkî şifêrê teksiyê muxaberat be em siyasî be me behs be îşê min xerab be yanî. Îca digot çi min got erê xebera te ye. Û min tu teelîqî di serê wek serê derzî zêdetir nedikir. Digo go navê çi digo keftaro çi ew kirî. Çi fetwa dayî gotî herin yani xelkê xelkê herin tetaw bibin yani ya. Herin şimalê Iraq şer bikin û wî çaxî hûn bimirin hûn şehîdin yani fetwa dabû. Û çûbûn. Kuya tu dibinî yani wekî keftor û şexekî wekî na deriş malê Iraq û miletek mezlûm yani berî yani berî ew dibêjin miletek mezlûm e û wat şin wê derê. Û min e neşandin ew ya. Ma şîa jî 50 sala xelkê şîa ê Iraqê hukmê Saddam 50 sala di hepsê dima. Ev xuta mudebber min qîbel Îran û Beşar ha. Ne Amerîkî ketin wir de. Ew ê tekem wir de şer dikin yanî. 2003 ketin wir. Ê Guma tu bela xwe day min xebera te ya. Bes ê min ji bo me. Ez vê neqlê behsa wî nakim cêra wê dora ew ê ji bê. Dora ew ê çi a botî ji wê bê. Bes hino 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 bes anaka ji bo keftaro. Wellahî min di ilmê wî de istismar nekerî bes ez zanim ew jî elame yî. Û di ewqaf de yî û merkezê wî jî xurt e yanî di ewqaf de. Wella ti îhtirama min ji war tune ye. Ez ez wextê ez rexm dikim gerek serê xwe di mero azad bibe. Çima ez ê wek pez wilo xwe rû bikim vir di wê de. Ka dinabin çi dibêjin ma ne pêxember in ne ewliya ne ne ashab in ne tiştik in. Ya evana hey heşê we hey wala dilê mero hênik nabin. Walla lazim mero ji we fedî dike. Ev gotinê fehş mero dibêje. Hey bênamûs no. Hûn bêjin ereb in jî we nakin ereb. Bes tiştek heye yani çiqasî çima vê fehşbûna han bêedabî han wilo dikişînin. Kesî tişt ji we nexwestî çima wilo dikin. Yani hîn ji ser de tu Kurd jî hîn ser de tê fetwa bide û xelkê bişîn şimalê Iraq mane îşê Kurdan wir xerab bike. Wa bela Xwedayê. Wa zêrok dijim bêm rehma Xwedê li gişa bo wextê ji bo wext insan dimri dir bir dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê gumirin bes botî ez ê bihesibim ke eno hîn nemrî ez ê bêm ser rehwîna. Heş û heşê Xwedê Teala yanî û heşê meleket meleketa vir duê. Bes ez ez botî bi tenê wilo nahêlim. Illa ez ê bêm ser û rexnê wî bikim heta min bixwazin. Sura min efû bibirim bimîn di xêr û xweşê de emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.